تاخذ وبدنا Jiyane listekene filme sinemayı Yam li ser asfaltê digerin li hevya bayê Tu dibêjî keko polîs dibêjin guman bar Lê di çavê me de tenê hêya agir û ar Zimanê min qedexe nas namel ber dîwar Ez ne suçdarim ez tenê me evîndar Evîndarê axê evîndarê rojê Lê sîstem diwaze me bavêje navê dojê Ez li Berlînim an li Amedîm fark nake Dilê min hertim li Zagrosan şiyar di berranake Beretê û di çerumet namredim ne Kurdî biyaxı ve bila cîhan bibine